Têkildarî vegera koçberên Serêkaniyê ji bo cih û warên wan, endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Ciwan Îso bû mêvanê televîzyona me. Ciwan Îso diyar kir ku ji bo vegera koçberan hevdîtinên wan didomin û got, Hikûmeta demkî vê gavê li gorî berjewendiyên xwe dereng dixe. Ji bo wê jî timî dixwazin wextê dirêj bikin, timî dixwazin hinek muşkile derxin, timî dixwazin bêjin nizanim ev kesê di hundir dernakevin tayîb qaşo hûn dibêjin em hikûmetek in, em Serêkaniyê û deverê din tev di bi Sûriyê bi girêdayî lê ew jî li gorî nerîna me ji xwe heta ana jî em dibînin Serêkaniyê û coxrafiya wê hîn bi ser parêzgeha Hesekê dibe nebûye û ez karim bêjim hîn bi ser Sûriyê jî nehatî vekirin yanî hîn dibin ser serwerî û rêveberiya dewleta Tirk jî yanî ji bo meselê ev kesên ku hene jî gotibên em dernakevin yanî grûpnî çekdar in yanî wan sûc kirin wan binpêkirin heta ev 8 sal li wir dewam jî Yanî di nerîna min de gelek rê û rêbazên hene ku karibin kar bikin. Yanî ji xwe rojane 24 saet gava ku em li ragihandina Şamê dinerin, hikûmeta veguhêz ya Şamê timî milê qanûnî û destûrî û gerek nizanim qanûn gerek li ser her tiştî re bû, destûr gerek nizanim li ser her tiştî bû gerek zagonên hen bê meşandin û û yanî ev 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 milekî wê qanûnî ez yanî ji xwe ew kesên wek serlêdanekî hatin kirin yanî xelkê me Serêkaniyê ji xwe vego piştî rewşên rewşa herî dawî hinek rê vebûn wan jî dixwestin sûretekî baş bidin yanî va rê vebûnê kesê ku dixwaze vegerê ya din jî dixwestin vegerek ferdî bê kirin, vegerekî li gorî berjewendiyê wan û li gorî siyaseta wan bê kirin. Lê xelkê me jî xelkê me Serêkaniyê ji vê hişyarê man rewş ne aram. Yani hinek hatin sekinandin, hinek hatin wek lêpirsînekê hatin kirin, hatin hinek hatin bin tehdîda de hin ji wan gotin cara bê hûn vegerin em ê hesabekî din ji we bixwazin. Yanî di nerîna min de ev kesê hanê jî ne bi serê. Hikûmeta demkî siyaseta wê ji destpêkê ew siyaseta em nakevin mijarê kanî ev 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 safqe ev tîfaq ji derve bistînin. Gelek soz dan, gelek peyman jî erê kirin. Ji bo wê jî yanî rewşa Sûriyê temamî û biryara wê siyasî ez karim vê bêjim yani ne bi şiklekî fermî û bi şiklekî wek îrade di destê hikûmeta veguhêz de ye. Ji bo wê jî ew eleqatê xwe ji derve li ser hesabê pirsgirêkên hundirê Sûriyê digo gerek çareser bibin ew dan pêş. Tê me li ser gelek astan dimeşin hem aliyê wê hiqûqî jî aliyê wê siyasî jî û hem aliyê wê yanî wek eleqat û dan û stendin jî di van çend rojên dawî de me gelek hevdîtin kirin. Dan û stendina me û tensîqa me hem parêzgeha Hesekê rê bi rêveberiya Qesedê rê bi rêveberiya bi şandeya ya Şamê rê me gelek hevdîtin kirin. Me gotin gerek ev mesele yanî ev do ev dawî bibe. Yanî ev heta ku meselê koçbera çareser nebe tê wê wê wateyê ku ku rewş wê aram nebe, rewş wê istiqrarbûn jî me çi kes kesê ku mala rewşa malê çawa ye, yani rewşa malê gelo yanî nîv xerabeyî ya bi giştî ev mal hatî xerakirin. Xwe wedî jî fetrên dawî jî deman dawî jî kesê ku derketin jî wan mala taxên Kurda, malên Kurda, erdên bîrên Kurda, mal û milkên Kurda bêtir wêran dikin û talan dikin û dîsa jî yanî xera dikin û hinek gelek wan çûn jî yanî. Ji bo wê jî me jî wek Di nav hevdîtinên me de him bi gelek ev cîhetên ku ê eleqedar ji bo meselê vegerê re û bi gelek rêxistinên ku karibin alîkariyê jî bikin. Ji bo wê jî ev jî yanî pir muhim jî yanî gerek ev alîkarî bên peydakirin bo ji bo rewşa koçbera ku karibin vegerin, karibin him jiyana xwe jî dewam bikin û him karibin derfetê kar jî bibînin.